Bijîşkê Kurd Doktor Ekrem Nasan ku xelkê Efrînê ye bêhtirî 40 sal in di warê pijîşkiya hawarçûnê de li seranserê cîhanê kar kiriye. Ji bo Parlemana Almanya Federal Bundestag hate vexwendin ji bo ku axaftinekê pêşkêş bike. Partiya Rastgir ya Alternatîf AfD ew vexwend, semînerek ji wî re amade kir. Di semînera xwe de Doktor Ekrem Nasan behsa binpêkirinên çekdarên opozisyona Sûriyê li Efrînê kir. Di axaftina xwe de nêzîkî 45 deqan behsa rewşa Efrînê kir, axifî û diyar kir ku li Efrînê çekdar zilmeke mezin li Kurdan dikin. Her wiha ji Parlemana Almanyaya Federal daxwaz kir ku parastineke navdewletî ji bo herêma Efrînê hebe. Doktor Ekrem Nasan, pijîşkê hawarçûnê ji Berlînê li gel min e. Doktor tu bi xêr hatî. Berî her tiştî Doktor Ekrem, berî her tiştî tiştê ku bala min kişand Partiya Alternatîf ya Rastgir ku weke partiyeke li dijî koçberan tê naskirin tu dawetî parlemanê kirine. Zor spas bo dawetnamê te, zor spas bo gotinê te xweş. Erê Partî Alternatîf AFD min dawet dike ew nuqtak ji partî re tê hesîb, Partî AFD re. Çünkü ez zor kêf xweş im ku yek wek min dawet bikin ne kesekî din. Baş ew ê baş ew doktor ew partî ez ez ê piştre werim ser naveroka axaftina te. Partî li dijî koçberan e, li dijî biyaniyan e, li dijî xelkê xerîb e ku li Almanya dimînin. No, êm ez gehiştim ê min bora axiftiye ê ez wa nava de nas dikim hemî xanimê xwe ya Kurd in ya ne Kurd in bi xwe jî dijî tiştkê hene dijî îslamîsmos in yani dijî îdeolojî îslamê li hundir Almanya ne û dijî adetî hatine nav Almanokî bi qanûnê Almanî nameşin. Em dizanin salê 2015 şûn de grûpek zor gewre ji taybet xelkê Sûrî Ereb hatin û cûya rûyê de tu roja îro îhtiramî qewanînî Almanya nakin ew dijî tiştê wan kîne û ji heqê wan. Baş e. Te nêzîkî 45 deqeyan axaftin kir, axifî, te te behsa çi kir diktor? Te ji parlamenterên Alman daxwaza çi kir? Zor spas. Yekem tişt min xwest ku ez Efrînê Bi nimûne ji hemî Kurdistanê bênim meydanê û Efrînê û miletê Kurd ê hemî Kurdistanê nêzîkî miletê Elman bikim ku em bo hezar sal em bi hev re dibindistînin bi taybet zemana Selahedînî Kurdî Selahedîn Eyûbî ew dema salê 1826 li Elmanya teaterek hatibî avakirin bi navê Şêrek ji Kurdistanê. Yani ême Te miletê Kurd û miletê Elman em ne nêzîk de hev dinas dikin ji 1950 de em vo hezar sal hev dinasin û nasbînê me him bi lîteratur bi kitab bi musîqe bi bi qezetaye lê bi ekonomî jî meselen xetê trenê mêdenk bezero derbas dibe Elmana ava kiribû û xetê trenê ê ava kirine ew jî Elmana ava kirine. Min xwest Hemî berî tiştê ez miletê Elman û miletê Kurd nêzîkî hev bikim. Çi dibêjin Alman yan jî siyasetmedarên Alman li ser rewşa Efrînê çi dibêjin? Yekem tişt ku em nizanin em çi bikin, înformasyon li gel me tune, hikûmetê me ti malûmata nade me. Em jê dipirsin çima tongê me li Efrînê ne, dibê xeberê me jî niye. Lê bi taybet jî ew ê du el nîvanê wabûn ku em me wexta milyar dayî Erdogan, me wexta çek dayî Erdogan, em nizanin ji bo çi ye û ne ji bo miletê me ye û ne ji bo miletê Kurd e. Û pirsê we jî ringî ku em çi kanin ji bo Efrînê bikin. Min jî got berê hemî tiştî ême em pêwîst in ku zarê di me û malê di me li Efrînê bi aşîtî bijîn. Dest terorîstê eskerê Tirkû û terorîstê Qaîde û û DAIŞ û der hemî li wir serbest digerin. Dest wa terorîsta em miletê xwe, însanê xwe li wir biparizin û ew jî nabe êle bi hîmayê duwelî yan bi hezir cewî û min got jî yanî destê Elmanya jî digî neyê çunkî Erdogan. Pero ji Almanya dibe, çek ji Almanya dibe, siyaset ji Almanya dibe û bi wa tûnî jî malê Kurda jî xerab kiriye û tiştê li Efrînê dibe ne şerekî normal e, şerekî tethîrê irqî ye. Yanî miletê Efrînê gava kulturî wî xero dibe, gava darî wê tê birîn, gava tirb û mezelê di wî ve xero dibin, gava keç û jinê wî îxtîsab dibin, gava kurê wî tên kuştin û milet pêşka ji malê wî derdixînin û heya niha nêzîkî 750 aîleyê Filistînî anîne wê derê bi destê Kuwêtê û Qeterê û Tirkiyê. Eva tethîrê irqî ye. Û bo tethîrê irqî rasîsm gerek em ser biaxivin. Û ev tişta jî bawer dikim do min kanî bo Bi konî jî ez bênim ziman û ez zor kêfxweş im ser vê meselê ku siyasetmedarê min bi war axivtiyê ku li vir hate doktor em ser vê meskelê nas kirin û me Efrîn kir hundir parlemanê Elmanya di nîvê Anhörungssaal sala qaak pir mezin e pir legendêr yanî bi deng e taybet ji meşakil û guhdarê meşakila ye. Baş e doktor, te daxwaza parastineke navdewletî ji bo Efrînê kir ji Parlemana Almanya. Daxwazeke navdewletî yanî parastineke navdewletî ji bo Efrînê bi mekanîzmeke çawa dikare were çêkirin? Mekanîzmê nimre yek ku Almanya zorî xwe li ser Tirkiyê heye. Yanî Erdogan hikûmetî Tirkiye vê Almanya nikane kar bike. Du dost Tirkû hene yek hikûmetî Almanya yek Pûtîn û Rûsya ye. Û meşanîzm tenya dimîne UN, Yekîtî Netewî, û ew jî girîng e mero zor li wê terefê kar bike. Ewa jî ku em nikan yanî sedî sed wadê bidin lê em ê bênin ziman. Muhim em muşkilê xwe bênin ziman ew muşkil e. Baş e. Tu kesek yanî we lobiyek Doktor Ekrem lobiyek mesela ez zanim hinek komele hene, hinek yekîtî hene, rêkxistinên Kurdan hene li wê derê binpêkirinan dikin dokument. Lobiyeke Kurdî li wê derê ji bo Efrînê hatiye avakirin ku biçe ku derê behsa binpêkirin û dagîrkirina Efrînê bike? Bi daxewa ew lobî wenkî bi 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 rêkxiraw, bi nav û bi deng tune ye. Ti rojê îro me nikanî dostî xwe li hember nîvê parlemanê Almanya bêne meydanê. Yanî tu dostê me di nav parlemanê de tune ye. Em wexto li vir kar dikin, xebat dikin, me nikanî dostê xwe çêkir. Ev yekem car e ku fraksiyonek di hundir parlemanê Almanya dawet dike me Kurda ji bo Efrînê. Ê din jî Lobîkî dest me de heye bes em bi xwe nizanin qedrê wê çi ye. Em yek milyon nîv Kurdê Almanyan. Ji yek û milyon nîv bila 300,000 Kurd pasportê Almanî li gel hebe. Silahekî me kin e, silahê me jî dengê me ye û parça kaxitê dikeve sindoqê hilbijartinê. Û ew denga em kanin pir pîkarî îş bikin û bang dikim Kurdê me yê Almanî ku em bibin yek, em bibin yek, em bibin yek û armancê xwe dîn orta Em meseleyê îdeolojiyê partiya berdin. Erdê me ye, miletê me ye, axê me ye. Ew diçe. Û girîng e em ser vê meseleyê bistînin. Gelekî spas Doktor Ekrem Nasan, pijîşkê hawarçûnê ji Berlînê mîvanê min bûyî. Ez zor spas dikim bo te, bo cenabê te, bo tîmê te û hêvî dikim em Efrîn nimûne ye. Belê. Ji bo koçgirî, ji bo Helebçe, Ji bo Enfala em hemî Efrîn in. Yanî ez naxwazim cudayetê nav Kurdistanê bikim. Zor spas. Baş e. Gelekî spas Doktor. Mala te ava.